Dema xweş be bînerên hêjeyr û 5 mijdar 2020 ji rojan jî roja pêşemê ye bûyer û geşedanên ku di nava cîhanê de û li seranserî cîhanê qewimîne em ê hewl bidin ku di 20 deqe cîhanê de bûyerên herî sereke bi we bînerên hêja re parve bikin. Ji hilbijartina serokatiyê ya Dewletên Yekbûyên Amerîka ku çavê cîhanê lê ye hîna ti serkeftineke misoger derneketiye. Namzetê Partiya Demokratîk Joe Biden gelek nêzî 270 delegeyan bûye lê hêna jî serkeftineke diyar tune ye. Donald Trump jî derket pêşiya çapemeniyê û serkeftina xwe ragihand. Ev jî bi têrê nekir, daxwaza rawestandina jimartina dengan jî kir. Her wiha Biden jî bang li alîgirên xwe kir û got, Hêviya xwe biparêzin, em ê bi ser bikevin. Amerîka ku di cîhanê de hêza herî mezin ya siyasî û aborî ye, ji bo hilbijartina serokê xwe cara 59emîn çû ser sandoqan. Tevî dengdana siyê mijdarê jî bi dawî bû, lê hê jî serketinek misoger ya namzetên partiyan diyar nebûye. Hê jî pirsa gelo namzetê Demokratan Joe Biden yan jî yê Komarparêzan Donald Trump bi ser ketiye ne diyar e. Her çiqasî Joe Biden di aliyê deng û delegeyan de li pêşiya Trump e, lê dîsa jî ev serkeftin misoger nebûye. Her du namzetan jî têkildarî hilbijartinê axaftina xwe ya destpêkê kirin. Destpêkê Trump derket û mizginiya serketinê da alîgirên xwe. Her wiha daxwaza rawestandina jimartina dengên li Bakurê Karolînayê kir. Biden jî ji Trump xemsar nêz bû û got, Hêviya xwe biparêzin em ê bi ser bikevin. Piştî van axaftinan çavê Demokratan zivirîne ser sindoqan li eyaletên Georgia, Bakurê Carolina, Arizona, Nevada û Pennsylvania. Piştî vebûna van sindoqan jî êdî bersiva pirsa kî wê bibe serokê Emerîka wê hîn zêdetir zelal bibe. Trump ragihand ku wê encama li çar eyaletên ku bi pîleyek kêm winda kirî qebûl neke. Li eyaleta Michigan ku herî dawî Biden qezenc kirî, rêveberê eyaletê bertek nîşanî Trump da. Michigan yek ji eyaletên rakêşiyê û xwediyê 16 delegeyan bû. Bi qezenckirina Biden ya Michigan re êdî gaveke din nêzî serketinê bû. Lê hê jî zêdeyî 90 milyon dengê ku bi rêya posta hatine bikaranîn nehatine temaşekirin. Rêxistina Hevkarî û Baweriyê ya Ewropayê ku şopandina hilbijartinê dike, gotinên Trump rexne kir û got, Ev gotin baweriya xelkê ya bi hilbijartinê kêm dike. Belê bînerên hêja Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ango şîniyên li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji bo hilbijartina serokê xwe 59 carin diçin ser sindoqan. Di vê çarçoveyê de bi taybetî di demên dawiyê de yek ji bûyerên herî zêde ango yek ji hilbijartinên herî bi krîtîk li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê derketiye pêş. Bi taybetî roja sê mijdarê êdî Welatiyên Amerîkî çûn li ser sindoqan û dengê xwe bikar anîn li gorî ku bi taybetî dengên ku hatine bikaranîn. Namzetê Demokratan Joe Biden gelekê li pêş e û li gorî ku eyalet an go em bijîn nexşeya ku li pêşiya me jî dide diyarkirin ku her çiqasî. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li bajarên herî zêde Donald Trump bi dest xistiye jî lê li aliyê delegeyan de Joe Biden geleke li pêşiya Donald Trump e bi taybetî li herêmên ku herî binakokên ku derketine pêş yek Pennsylvania ku xwedî 20 delegeyan e û bandoreke xwe zêde dibe ku li ser hilbijartinê jî bide anîn û her wiha Bakurê Carolina ye li aliyeke din jî bi taybetî Georgia ku xwedî 16 delegeyan e dibe ku bandoreke li ser hilbijartina ku li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bike. Li aliyekê din li Alaskayê jî heta niha encamên diyarker derneketiye pêş lê li Alaskayê Trump li pêş e û li Alaskayê jî xwedî sê delegeyên yên ji bo derxistina namzetan e. Di heman çarçoveyê de li gorî tabloya ku herî dawî û encamên sindoqên ku derketî û diyar bûne jî namzetê Partiya Demokrat Joe Biden heta niha kariye ku ji 270 delegeyan 264 an bi dest bixe ango xwe nêzî 270 delegeyan kiriye ji ber ku li gorî hilbijartinên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê her kîjan namzet bikaribe destpêkê xwe bigihêne 270 namzetan êdî serkeftina wê li seranserê welat tê ragihandin êdî her çiqasî jimara dengan ji aliyê din zêdetir jî be lê ya herî girîng di hilbijartina Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de bidestxistina delegeyan e û heta niha jî namzetê partiyên di Partiya Demokrat Joe Biden jî kariye ku 264 delegeyan bi dest bixe li pêşberî vê yekê jî namzetê komarparêz Donald Trump jî heta niha kariye ku bi taybetî 214 delegeyan bi dest bixe lê herî girîng û eyaletên ku bi taybetî bikaribe bandora xwe li ser hilbijartinê bike eyaletên pênc eyaletên ku herî sereke weke ku me di nexşeyê de jî dabû diyarkirin ku bi taybetî Pennsylvania ku li vir xwedî 20 delegeyan e ku dibe bandoreke zêde li ser hilbijartinê bide kirin û li Pennsylvaniayê jî heta niha namzetiya alîgirên Donald Trump li pêş in li aliyeke din bi taybetî li Bakurê Carolina jî ku xwedî 15 delegeyan e hîna jî hilbijartin li wê derê bi dawî nebûye serkeftineke diyarker li herêmê tune ye. Georgia jî bi heman çarçoveyê de xwedî 16 delegeyan û her wiha Nivîdya û Alaskayê jî encamên hilbijartinê diyar nebûye. Lê bi taybetî tişta ku di vir de derdikeve pêş ew e, ger ku hat em bijîn her du namzet hem yê komarparêz û hem jî yê demokratan Donald Trump û Joe Biden heman dengê bi dest bixe ango 269 delegeyan bi dest bixe, wê di hilbijartina Dewletên Yekbûyîn ya Amerîkayê de encameke bi çi awayî derbikeve ji ber ku di rewşa heyî de heta niha her çiqasî Joe Biden geleke aliyan de li pêşiya Donald Trumpê je lê dibe ku ev îhtimala ku her aliyeke bi qasî 269 delegeyan bi dest bixe hîna li ber çavan e ji ber ku giştî delegeyên ku li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di hilbijartinê de dikarin werin bidestxistin 538 delegen û naverasta van jî dike 269. Ger hat ev her du delegeyan jî karîn 269 delegeyan bi dest bixîne gelo wê hilbijartina Amerîkayê de kî bi ser bikeve ji ber ku beriya niha jî pirsgirêkeke bi vî awayî di sala 1800 de di hilbijartinên dewletên yên Amerîkayê de derketibû pêş û encama vê yekê jî em di nûçeya xwe de hîn bibin. Ya welêt di nava mereqeke zêde de didome. Çavên her kesî li encamên dawî ne. Namzetê ku ji 538 delegeyan 270 bi dest xistî wê di hilbijartinê de bi ser keve. Ji xwe dema dengdêr diçin ser sindoqan, rasterast dengê xwe nadin namzetên serokatiyê. Dengdêr dengê xwe ji bo namzet û cîgirî wî nadin. Dengê xwe didin delegeyên ku her du kesan hildibijêrin. Ji ber vê yekê jî namzetên serokatiyê ne bi hejmara dengên qezenckirî, bi hejmara delegeyan bi ser dikevin. Gelo dibe her du namzet jî 269 delegeyan qezenc bikin? Di senaryoyeke wisan de divê namzetê Partiya Demokratîk Joe Biden eyaletên Wisconsin, Nevada, Arizona û Michigan qezenc bike. Donald Trump jî eyaletên mayî yên weke Georgia, Bakurê Carolina, Pennsylvania û Alaskayê bi dest bixe. Li gorî daneyên derdikevin, her çiqas derketina vê senaryoyê zehmet e jî lê hîna ev senaryo li pêş e. Lê eger hat û ev senaryo çêbû, Amerîkayê ji bo vê yekê rêbazek çareseriyê bi pêş xistiye. Ev yek jî bi guherîna destûra bingehîn ya duwazdan erkê dide Kongresê ku ew biryar bide. Serok ji aliyê Meclisa Nûneran û Senatoyê jî cîgirê serok hildibijêre. Demokrat di Meclisa Nûneran de 435 kursî. û bi 323 parlamenterî dengên giştî di destê xwe de digire. Lê nûner cuda dengê xwe bi kar nayne. Her eyaletek mafê xwe yê dengekî heye. Li gorî vê namzetê ku 26 dengan distîne wê bi ser keve. Di vê rewşê de derfeta zêdetir dikeve destê komarparêzan. Ji ber nûnerên wan yên eyaleta zêdetir in û ev jî destê Trump xurt dike. Di dîroka Amerîkayê de carekê ev yek pêk hatibû. Sala 1800 î dema ji bo cara sisiyan a hilbijartina serokê xwe ev senaryo pêk hatibû. Wê demê namzetê serokatiyê Thomas Jefferson û Aaron Burr bûn û ji bo vê yekê jî ti çareserî nehatibû dîtin. Ji lewra Meclisa Nûneran Thomas Jefferson kiribû serok. Metirsiya ku Rêkxistina Hevkarî û Baweriyê ya Ewropayê ku şopandina balê dikişîne li ser diyar bû, xwepêşandanên ku li eyaletên Mîçîng dest pê kirê li gelek herêman jî belav bû. Her wiha tora CNN jî îdia kir ku alîgirên Donald Trump yên bi çek li ber navendên ku deng lê têne hilbijartin kom dibin. Hilbijartina Serokatiya Amerîkaya 2020 an weke hilbijartineke herî bi aloziya salên dawiyê tê şîrovekirin. Ev şîrove jî êdî rastiya xwe derdikeve. Di hilbijartinan de nediyarî û xwepêşandan seqaya hilbijartinê veguherandiye aloziya navbera her du aliyan. Nîqaşên ser jimartina dengan li gelek eyaletan bûye sedema xwepêşandanan. Di roja duyemîn a hilbijartinan de li New York, Philadelphia, Chicago û Los Angelesê xwepêşandan careke din li kolanan bû. Alîgirên Biden li New Yorka ku bi ser ketine, destpêkê şahî û piştre jî meşek li dar xistin. Li Washingtona paytext jî heman dîmen hebûn. Dema komeke sê kesî xwestin bi awayekî aştiyane ragihandina serkeftina Trump şermezar bikin, polîsan êrîşî wan kir. Polîsan bi bihaneya ku li gorî zagonan tev negeriyane çar kes binçav kirin. Yek ji eyaleta ku herî zêde rewş lê aloz e, Michigan e. Li vir jî alîgirên Trump ku ji serkeftina Demokratan bi hêrs bûn, li gel xebatkarên dengan dijmêrin ketin nîqaşê û sloganên rawestandina jimartina dengan gotin. Di binçavkirinên doh ên li Los Angelesê de alozî didome û polîs amadekariya zêdekirina parastinê dike. Tevî vê seqaya metirsîdar, tora CNN'ê îdiayek nû avêt holê ku alîgirên Trump li nêzî cihên hilbijartinê yên li Arizona û Michiganê kom bûne û bi gelekan ji wan re jî çek hene. Li vir gotina Trump ya ew ê kursiya serokatiyê bi hêsanî radestî Demokratan neke, careke din asta metirsiya wê derkeve nîşan dide. Belê bînerên hêja yek ji aloziya ku herî zêde li seranserê cîhanê derketiye pêş jî rewşa terorê ye faşîzma AKP terora xwe ya li Rojhilata Navîn ku dida meşandin êdî derbaziya Ewropayê kiriye li nava Ewropayê êdî bi gotinên Serokkomarê Tirkiye Erdogan êriş û teror tê meşandin li dijî vê yekê Fransa ketiye tevgerê Wezareta Hundirîn ya Fransayê ji ber tevgera terorê ya gurên boz yên dewleta Tirkiya li Fransayê Ew bi awayeke fermî qedexe kir, her wiha wezaretê diyar kir ku tevgera Gurên Boz li dijî Kurd û Ermeniyan jî teror pêk aniye. Metirsiya faşîzma AKP'ê li nava Ewropa hîn zêdetir xwe dide xuyakirin. Êdî li ser gotina Serokkomarê Tirkiyê Erdogan li nava Ewropa êrîşên terorî têne kirin. Ev êrîş jî yan bi destê DAIŞ'ê yan jî bi destê tevgerên din yên Erdogan têne kirin. Ji bo jinavbirina van tevgerên terorî yên dewleta Tirk, Fransa ketiye tevgerê. Wezîrê Hundirîn Gerald Darmanin piştî ragihandina civîna wezîran ya roja Çarşemê civînek pêk anî. Mijara sereke ya civînê ji nav birina tevgera gurên boz yên ku faşîzma dewleta Tirk li Fransa pêk tînin bû. Wezîr Darmanin biryarnameyek weşand û tê de wiha got. Tevgera Gurên Boz ji roja hatî damezrandin heta niha tevlî bûyerên tundiyê bûne. Vê tevgerê di gelek bûyerên tundiyê yên li dijî Kurd û Ermeniyan de êrîş pêk anîne. Di biryarnameyê de îşaret bi bûyerên herî dawî ya ku vê tevgera tunderew li dijî nîşaneyên qirkirina Ermeniyan a li Dîsinê hate kirin. Heman tevgera tunderew li ser nîşaneyê bi tîpên mezin ser navê Serokkomarê Tirkiyê, RTE, û Gurên Boz nivîsandibû. Wezaretê da zanîn ku piştî ev bûyer li ber çavan hatine girtin, biryar hatiye dayîn ku hemû xebatên wê werin qedexekirin. Di demên derbasbûyî de jî li bajarê Lyon yê Fransayê dema Ermeniyan dagirkeriya Ezerbîcanê ya li herêma Qerebaxê şermezar dikirin, Tirk û Azeriyan li dijî xwepêşandanê bi erebeyan êrîşî wan kiribûn. Di vê êrîşê de Ermenî birîndar bibûn. Belê bînerên hêja her wiha piştî vê yekê jî Fransa welatiyeke Tirk ku ji ber teşwîqkirina kesan di aliyê nîjadperestî de çar mehan cezayê zindanê lê birê li aliyeke din ji aloziya ku dewleta Tirkiyeyê li Derya Spî daye avakirin li gel Ewropayê bûye cihê hêrsê. Yekîtiya Ewropayê careke din ji ber lêgerîna dewleta Tirk ya gazê li Deryaya Spî ew şermezar kir. Yekîtiya Ewropayê xwe ji bo Ferzkirina cezayan li ser Tirkiyê amade dike. Di vê navberê de Wezîrê Derve yê Yûnanistanê Nikos Dandias jî li Berlînê ketiye nava danûstandinan. Têkiliyê di navbera Yekîtiya Ewropa û Tirkiyê de aloz dibin. Yekîtiya Ewropa li ser xebatên lêgerîna dewleta Tirk ya gazê li Derya Spî û aloziya ku derdixe, daxuyaniyek weşand. Yekîtiya Ewropa ragihandina dewleta Tirk ya navtêz û lêgerîna xebatên gazê şermezar kir. Berdevkê Nûnerê Bilind yê Parastin û Karê Derve di daxuyaniya ku weşandî wiha got, Tevî xebatê danûstendinê yê hevbeş ku di asta jor de pêk hatî, tevgera Tirkiyê cihê xemgîniyê ye. Yekîtiya Ewropa diyar kir ku helwesta Tirkiyê li cihê aramiyê rê ji aloziyê re vedike. Dewleta Tirk jî xebatê lêgerîna gazê ya bi geşteya Barbaros Hayredîn Paşa heta şazdeyê Sibatê dirêj kir. Enqera ev yek bi daxuyaniya ku doh weşandî de ragihand. Qubrisê jî ji dewleta Tirkiyê xwest ku yekser ji van xebatên xwe yê binpêkirina mafên welatên cîran vegere. Yekîtiya Ewropayê jî xwe ji bo ferzkirina cezayên li ser Tirkiyê amade dike. Tê gotin ku Komîsyona Yekîtiya Ewropa di kanûnê de lîsteyek ku ji naveroka cezayên ku li ser Tirkiyê ferz bike amade dike. Li nûçeya AFP ku spartiye diplomatiyeke Ewropayê, ev ceza wê di aliyê gihandin û geşt û guzariyê de be. Li dijî tevgerên dewleta Tirk yên dagirkeriyê, Yonanistan jî ketiye nava tevgerê. Wezîrê Derve yê Yonanistanê Nikos Dandas serdana Elmanya ku serokatiya demkî ya Yekîtiya Ewropayê kir. Dandias ji aliyê serokê Elmanyayê ve hate pêşwazîkirin û piştre jî bi hempêşiyê xwe yê Elman Heiko Maas re hat gel hev. Rojeva sereke ya aliyan jî binpêkirina dewleta Tirk ya li Deryaya Spî bû. Belê her piştî zêdebûna êrişên terorî yên di hefteyên dawiyê de Serokê Fransî Emmanuel Macron ji bo piştevaniyê nûnerên xwe wê bişîne gelek welatên misilman. Fransaya ku naxwaze ji ber mijara krîkaturê navbera xwe û welatên misilman xerab bike, Tirkiye jî di nav de wê nûnerên xwe yên taybet bişîne van welatan. Macron ku li ser mijarê ji kanala El Cezîre re axivî wiha got, Ev helwesteke li dijî karîkaturê ez temaşe dişopînim û maf jî didim. Ji ber vê yekê êrişeke bi fîzîkî qet nayê pejirandin wê her tim piştevaniya azadiya fikir ya li welêt bikin. Her wiha piştî van daxuyaniyan careke din Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan zimanê faşîzmê bi kar anî. Wezîrê Derve yê Fransayê Jean-Yves Le Drian bertek nîşanî vê yekê da û got, Zimanê Erdogan yê kîn e ku bi kar tîne nayê pejirandin. Birîbînerên hêja Belarûsa ku ji aliyê siyasî û civakî de di nava aloziyekê de ye yekemîn santrala nukleerî ya ku ji aliyê Rûsyê ve hatiye avakirin xiste meriyetê. Doh santral hate vekirin. Bi enerjiya ku ji santralê were girtin tê payîn pêwîstiya 9 milyon û nîv yan jî ji siyan yekê Belarûsê peyda bike. Santral bi qasî 40 kîlometre nêzî Lîtvanyayê ye. Ji ber vê yekê Lîtvanya ku cîranê Belarûsê ye nerazîbûna xwe nîşan da. Teqîna Çarnobil ya ku Ukrayna ku li başûrê welat e ziyaneke mezin gihandibû tenduristiya zindiyan. Tevî 34 sal derbas bûye jî lê hîna bandora vê yekê li ser gelê herêmê didome. Ji ber vê yekê li welat li dijî santrala ku Rûsye çêkirê muxalefet bertekê nîşan didin. Lêkolînên hîn zêdetir yên li ser santralê wê di lêkolînên 21 yê 2021 an de pêk were. Belê bînerên hêja bûyer û geşedanên ku herî zêde li seranserî cîhanê derketibûn pêş bi vî awayî bûn em dibêjin heta roja şemiyê careke din di saet hejdeyan de werên li pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.